Rojeva Tirkiyeyê spas Tirkiyeyê roj bi roj ber bi hilbijartina ve diçe û her ki rojekê nêzik hilbijatinan dibe jî qada siyasetê dizivire qadeke pêt û alavan ew yek ji bandorê li tevahiyê Tirkiyeyê dike. Di navbêhna partiyên opozisyona da hewlên tifaqê berdewam dikin. Hevdîtinên lezûbez têne çêkirin li her du aliyan hevdîtinên balkêş hene. Di vê navberê de serokê Saadetê ew ê îro li Stenbolê bi serokkomarê bere Abdullah Gül re bicive her wiha serokê CHP jî li Ankara li gel Meral Akşener kom dibe. Her wiha serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan doh kesekî berê ku serkirdeyekî partiya wan bû Gazî Partiya xwe li gel wî civiye ew trafîqa civînan berdewam dike. Her wiha pakêta yasadanîna ji bo hilbijartinên pêşwext jî ji bo guherîna sîstemê jî li parlamentoyê hate pesendkirin. Bu yasa li alêdin serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan doh li parlamentoyê di komcivîna partiya xwe de gotarek pêşkêş kir. Piraniya manşetên rojnameyan ji ser wê yekene Erdoğan dibe li hemberî Tirkiye li hemberî Erdoğan deq û dola bû senaryoyeke ecêb bi rêva diçe. Rojnameya Hürriyet em pê dest pê bikin dibêje trafîk lez bû. Rojnameya Hürriyet dibêje siyaset bi hewlên li du hev ên hevdîtina serkirdeyên partiyên opozisyonê berdewam dike. Dibêje Erdoğan li gel Arınç, Gül li gel Davutoğlu, her wiha Karamollaoğlu li gel Akşener û Gül civiya dibêje wê îro jî Kılıçdaroğlu li gel Akşenerê bicive ew yek jî rojevê dihêje. Dibêje rojeva siyasetê bi van hevdîtinên qerebelliq û lezûbez berdewam dike. Rojnameya Sabah dibêje bêhtir demokrasî, bêhtir azadî û bêhtir dewlemendî. Dibêje serokkomar Erdoğan nîşaneyên manîfestoya xwe ya 24 Hezîranê dan û ji bo millet ji bo xelkê jî wehetên xwe bi zelalî anîn ziman. Rojnameya Sözcü dibêje Erdoğan vê care nikaribe ji sedî pêncî û yekê dengan bi dest bixe. Manşeta rojnameyê wiha ye. Dibêje serokê kompanya Sonar ku wî texmîna referanduma jî di cî da kiribû dibêje wî gotiye wê Erdoğan nikaribe ji sedî pêncî û yekê dengan vê carê bi dest bixe li ser manşeta xwe. Rojnameya Milliyet gotara Erdoğan ya li parlamentoya aniye ser manşeta xwe dibêje senaryoyeke ecêb dibêje serokkomar Erdoğan ji bo transferkirina 15 parlamenterên CHP bo nava İYİ Partî gotiye senaryoyeke pir ecêb li holê ye. Em ê di rojên pêş de bibînin bêka çi dibe. Rojnameya Posta jî dîsa li ser ew lezûbez û çûnhatina partiyên opozisyonê manşeta xwe daniye. Di manşetê de jî dibêje satranç em dikarin bibêjin kişik bi kurmancî. Dibêje ew lezûbez û çûnhatina serokên partiyan dişibe lîstikeke satrancê. Dibêje serokê Saadetê Karamollaoğlu ji bo ku Abdullah Gül weke namzetê hevpar bêta nîşandan hewl da ku Meral Akşener qanih bike. Meral Akşener ew yek red kir. Dibêje Gül li gel serokwezîrê berê Davutoğlu civiya. Serokkomar Erdoğan Gazî Bülent Arınç kir li gel wî civiya. Dibêje serokê CHP Kemal Kılıçdaroğlu jî destûr ji Meclîsa Partiyê Stand da ku tifaqan bike ew jî îro li gel Meral Akşener careke din dicive ku wê qanih bike ji bo hilbijartinan. Rojnameyê Yeni Şafak li ser gotara Erdoğan manşeta xwe daniye wê jî ew jî dibêje tifaqa tarî yan jî tifaqa reşdarî. Serokkomar Erdoğan gotiye me û MHP'yê li ber çavê 81 milyon kes me tifaqê kir em şeffafin her tiştê me li holê ye. Lê ew ê ku li hember me tev digerin tenê bi dijminatiya Recep Tayyip Erdoğan tifaqeke pêk tînin ku ser û binê wê rengê wê her wiha heysiyeta wê û nasnameyê wê jî nediyare gotiye em ê di rojên pêş de bibînin bêka çi dibe. Li ser rojnameya Star jî dîsa gotara Erdoğan manşete ew jî ji bo wê dibêje ji bo tifaqa opozisyonê dibêje tifaqa dijminatiyê. Dibêje serokkomar Erdoğan ji bo hevkariya CHP û İYİ Partî ya bi hulle hişyarî daye. Erdoğan
گوتیه سر به دجمناتی سر ناوی من لهمبری ترکیه اپراسیونه که تکرن لسر گلک روزنامه ترکیه جی ایرو یعنی هر دم هم دکارم بیچو کو هفکاری CHP ای پارتی و هفکاری پارتی اندن اپوزیسیون و که لیستی که فتحالله گülن تی نشاندن روزنامه جمهوریت دبیجه CHP لسر ناوی گل به اصراره دبیجه سروک پارتی کلشداروğlu دستورا به تمامی جنبشی پارتی استند داکو کار به اتفاق نسر ناوی پارتی بکه دبیجه کلشداروğlu ایرو اوی حول بده کو مرال آکشنر قانه بکه داکو ج نامزدی باش و وگره کو گلجی ببه کاندید همو اپوزیسیونه روزنامه قرار دبیجه 48 ساعتین کریتیک 48 دمجمرین کریتیک دبیجه پارتی سعادت ای پارتی و سرکرده انوان لحاف کمبون د لوتکه دا انجام بردوام کردن هفتین انجام لوتکه درکت دبیجه CHP جی بریارا مزن یا آفکرنا اتفاقا دا سروک خاکلشداروğlu سناریوی همو پارتیان لسر ماسینه دبیجه دناوا دور روزان داجی و داوی لی پیواجوی بی و کاندید و نامزد اشکره ببن روزنامه akşam جی هفوکه که اردوغان آنی سر مانشت خواه دبیجه لحوله سناریوی که عجیب هیه سرکومار اردوغان جبو 15 پارلمنترین که CHP جبو ای پارتی کری کرنه او روزنامه یعنی واته کری کرنه بکارانیه دبیجه جبوی گود سناریوی که گله که عجیب لحوله حتی داوی هفته امی ببینن بکا کی دردکوه میدانه روزنامه güneşi لسر سناریویا کو وان روزنامه قالوی کریه دبیجه تیاترویا şeytin yani şanoya şeytin dibêje tenê ancak FETÖ dikari planê bike ku hemû partiyên opozisyonên li hev digoncivin dibêje li ber çavên hilbijêran ew daxuyaniyê ku têne dayîn her wiha gotûbêjin ku têne kirin tenê müsamereyek yani şanoyeke dibêje plana FETÖ ew e ku Abdullah Gül û Meral Akşener di tora yekemîn de bibin namzet da ku Erdoğan nikare de tora yekemîn de bête hilbijartin di tora duyemîn de jî ew Gül derxin hemberî Erdoğan rojnameya Güneşî wiha dibêje. Rojnameya Watan dibêje li karê xwe binêrin weke tê zanîn ji aliyê Meclîsa Parlamenterên Konseya Ewropaya ve daxuyaniyek hate dayîn do li gorî vê daxuyanî jî tê gotin ku hilbijartinên Tirkiye ji ber ku di nava rewşa awartî de têne kirin wê meşruiyeta wan di gumanek de bimîne ji Tirkiye jî bertek ji bo vê hatine nîşandan li Tirkiye jî gotine li karê xwe binêrin ji bo ev daxuyaniyek ku jî Konseya Ewropaya hatî divê Enqere bertekên gelekî tund nîşandan û gotiye hûn li karê xwe binêrin. Serokê MHP Devlet Bahçeli jî gotiye stratejiyeke kone li hemberî me tê kirin rojnameya takvîm jî dîsa dibêje senaryoyeke ecêb gotara Erdoğan ya ku me qala wê kiribû aniye ser manşeta xwe rojnameyê yenî çax jî dibêje dişibin roviyên ku di pînikê de hatine girtin. Serokê CHP Kılıçdaroğlu ji bo 15 parlamenterê ku wî şandibûn İYİ Partiyê gotiye hin kes me rexne dikin lê ewana dişibin wan roviyên ku di pînikan da têne girtin. Rojnameya Mîlat di manşeta xwe de dibêje milletê me van tiştan hemûyan dibîne dibêje wê di hilbijatinan de jî encam mekeli gorî wê derkeve rojnameya diriliş prosesî jî dîsa gotara Erdoğan kiriye manşet ew jî dibêje stratejiyeke kone li holê di vê navberê de ji HDP nûşekeye HDP li ser navê Selahattin Demirtaş li hev kirine tê gotin ku di nava partiyê de hemahengiyek çêbûye ku Selahattin Demirtaş weke kandîdê partiyê bête nîşandan û Demirtaş jî bi vê yekê razî ye li gorî îdayên ku zûr dikeve li Semsûrê erdhêjek hebû carekedin erdhêj hatiye li gorî agahiyên dawî jî 39 kes birîndarin heta vê demê em bêjin Rojeva Tirkiyeyê bi vî rengê ji Stenbolê dem baş. لەگەلێک سپاس دکەم ڕاوین حتا نێوەری دیار ببە بزانن ڕقیبی سەرەکەی ئەردوغان کیە هەورێنەژان نەهاژی سەهەر دناوبوتنێک ئابووری